Hey lavic lavic ewrekî reşî tarî bela bû li vê dinê Kêf û xweşî kete geliyê zaretê Ecêb û tofaneke giran serê pîre daka kure lavincê pîrê bi tinê rabû Hey kovana dilê mê Hey daka kure lavincê Êzdî kî ne û êzdiyatî çi ye? Çawa rêwrismên êzdiyan têne gêran, mîtolojiya û felsefa ayîna wan çi ye? Ji ber ku bi tiriya van rêwrisman li perestgeha Laliş têne gêran, em ê bersiva van pirsiyara bidin li bernameyê Êzîdxanê de li gel me de bin. Goday pîrê kure gencê tev sefeke ji qewalê bextinê re mîvan bûn. Hay kêf û xweşî xwe re birê. Em nuha gihiştine Lalişê. Ev der Pira Seratê ye. Ke li vê derê yekemîn rêûrism dest pê dike û divê li vê derê her kesekî seredana mebed bike pêlavê di xwe daynê. Dema her êzdiyek qesta Lalişa Nûranî diket, Yekemîn rêwrismên ayînî li ser fere ji pira Seratê dest pê biket, ew jî sê caran bi dilekî pak ji dergehê pira Seratê bigihin dawiya wê û bi bazdan li wê derê ziyaretî bibin û ji Xwedayê mezin daxwaza xêr û xweşiyê ji bo hemû mirovayetê û êzdiyan jî re bikin. Niha me ev merasîm temam kir, sê car bûn ev merasîm. Piştî me temam kirî em ê niha çine ser we bibînin çi merasîmê dîtirê li Laliş de heyîne bimînin me re. Laliş, pirsgeha here pîroz û yekem a sercem êzdiyan a ku ji Kurdistan û derve jî êzdî qesta vî cihê pîroz dikin, taybet li cejn û hilkeftên ayînî de. Ku salane çendîn cejnên ayînî dihên gêran, ji wan cî cejna cema û çarşema serê salê û cejna çilê havîn û zivistanê û çendîn cejnên din. Wekî me gotî çendîn rê û risim li yên ayînî li Lalişa Nûranî têne gêran. Ji bo zanîna ew çi rê û rism in û çawa têne gêran, Berêz Luqman Silêman wekû rojnamevan ê ke li Lalişa Nûranî di vê derê dimîne wê ji me re behsa van rê û risma bike çawa têye gêran. Kek Luqman gelek rê û rism behs têye kirin ke têne gêran. Taybet li rojê cejna jî de têye gêran û wekû do jî wextê xelk seredan dike. Ew çi rê û rism in ên hirên serekî li vir têne gêran? Belê. Em dê destpêkê behsê serê sala Êzîdiya keyn ku dikefta çarşemba yekê ji meha Nîsanê pejmara Rojhilatê. Il Pirstgeha Lalişa Pîroz hêvara cejnê Babê Şêx, Civata Babê Şêx, Serderî, çend oldar û çî kesê bivêtin dê amade bitin il Pirstgeha Laliş. Demê rûçita ava, Babê Şêx û civata wî, pêşîmamê Babê Şêx, pêşîmamê Mîrê Êzidiya, Babê Gavan, Mîr Hac, Babê Çawîş, çend oldar, çend serderî dê hemû qesta sûka merîfetê ken û dê Babê Şêx yekemîn çira vêxêtin li sûka merîfetê. Dûra ew civata wî jî dê ewê sûkê hemûkê ciwan ken Bi wan çiraya û dê li gel çend sebeqêt olî digirêdayîne bi wê cejnê ve ku cejna serê sala Êzîdiya diêne bi rêz kirin li sûka Merîfetê. Ew çima destpêka wê cejnê li Lalişê ye? Çunkî wek felsefa Êzîdiya dibêjit destpêka çêkirina dinyayê jî Lalişê bû. Dema mirov diçe cihê ziyaretbûnê û li nav pirsgehê jî de gelek rêwrisim hene wekû girêdana periyan. Ev perî jî pêk tên ji çendîn parçeyên qumaş yên rengewreng û her kesekî hêvî û daxwazeke wî hebêt, girêkekê li van periyan didet û li behweriya êzdiyan da ew hêvî bi cih dêt. Laliş wek ciyekî pîroz hemû tiştê Lalişê pîroz e. Darê wê, ava wê, berêt wê, hemû tiştê xwe bayê wê. Yanî noka gelek carî wextê mirov tê de laliş, mirov pê dihesêt ku bêhna mirovî ferat bit. Yanî xwe bayê wê jî pîroz e. Mirov çendî êz bitin, wextê mirov tê de laliş ne ez dibêjim. Gelek Ewropiya jî gotiya, wextê em têne tendûrê laliş de em pê dihesên ku ciyekî taybet e, ciyeke mirov pê dihesêt ku bêhna mirovî ferat bit. Agir yek ji diyardeyên siroştiyên herên pîroz e li cem Êzdiyan û divêt her şev berî roj biçe ava 366 fitîlên agirî ku jê re dibêjin çira bihên vêxistin li pirsgehê de. Ev jimara fitîlan bi qasî jimara rojên salê ne û ramana wê jî anîna rohnayê bo lalişê ye. Her her cejnekê semaya xwe taybet heye. Dê ête gêran. Çunkî li cejna li cejna çilê zivistanê û çilê havînê de tête gêran di jor de li cejna cemayê de sema tête gêran bi roj. Li çiyayê Erefatê tête gêran. Kesê Êzidiyê çileyî bigirit carekê lazim bo mawê 20 salî çileyî bigirit. 40 rojî gerimtirîn havînê de û 40 rojî sartirîn roj zivistanê de. Her mirovekî Êzidî dema ji dayik dibêt, divêt li Kaniya Spî de bihêt mohrkirin, bi rêwrism û bi ava Kaniya Spî dihêt pakkirin. Ev rêwresme jî ji bal serderiya Kaniya Spî ve têne gêran. Ez hatime tu min mor kî. Pîrozî bê, ser xêrê bê, Xwedê silamet ke kîja min ê, ser çava hatî. Gelek xêr û silamet hatî, ser çava hatî. Pêşiya min derkeve. Dema mirov qesta pirsgeha laliş diket, yekemîn tiştê balkêş ku çavê mirov lê dikevêt û dibête cihê pirsyarê, ew nivîsîn û sumbilên coracor yên li kevnar li ser dîwar û dergehên pirsgehê taybet sûreta rojê dihên dîtin. Gelek spas. Bînerên hêja wekî hege me gotî em niha hîj li Lalişa Nûranî ne berêz Pîr Xidir Silêman vekolerê bi nav û dengê Êzidî ke çendîn partok wî heyne li ser Êzidiyatiyê we behsa mîjo we ew tiştên dîrokî yên Êzidiya tê de kiriye. Em ê pêk ve biçine jor ve û li ser van babeta wê ji me re biaxivin. Mamosta yanî kem berê xwe bidinê li vî cihî gelek tiştê tê şînwarî heyne gelek sombul heyne gelek ciyê yanî rengê ciyê pirsyarê bi li ber xelkekî û gelek nizanibin. Yanî heke tu bikar bî ji me re behsê bikî şirove bikî ka dîroka van ji kengê ve ye. Belê ev xêratê me em ji dîrokê zanîn Kurdistan di landika şaristaniyetê ye û gelek ciyê terzê avayî Balkêş lê heyne êk ji wan ev perestgeha Lalişa pîroz e me Êzidiya ye. Her wextê hûn ewlî tên hûn dibînin Cotkêt Quba. Cotkêt Quba bi terzekî avakirîne. Kêm nimûneyî ye li cîhanê mexrûtekî kûzî kûzî ku em dijîn zinc û tîrêjkê tu zumbila tîrêjkê tu rojê ne berew asoya ya ezmanî çin. Wextê tu tê nav gelî diya tu du kaniya dibînî, kaniya spî ku cihê morkirina kesê takê êzidiya, cihê nûjenkirina Hêvênên nan û mastê wî ye salane. Tu tê hêra vê dibînê eve dibînê celsa civata ruhaniya êzdiya ku cihê meşandina rê û risma ye. Lê ji kinarê avayê ve tu lê birêne terzekî avayê balkêş lê heyne. Min hewl daye ku ez dîroka Lalişê bizanim. Ya tiştê ez jê tê gehiştîm ev e berî çend hezar sal e ev e wek perestgehekê bûye, perestgeheke şemsaniya bûye ku dijnê mîtrayî و wextê krîstiyanî jî li menteqê bervelav bûyî krîstiyan de wextekî destê xwe dane ser heta şîxadî li çerxê şeşî koçî Çerxê yazdeyî zayînî dahir bû, Şamê hate Lalişê, cihê wargehê va bû bapîra û careke dî milet lê civiya û Laliş nûjen ava kire va û gelek zumbilêt êzdiya dîsa li ser van dîwara li van avahiya danan. Eger em niha berê xwe bideyne van mixabin çend car hatiye nûjenkirin gelek wêne û Zumbil û remz û nivîsandinê ser wê hatine nikirandin û jêbirin lê hindek jê her mayne. Lê kitêbê dîrokî de min kitêba Birsî Bacer ku sala 1842 hat bo Lalişê ev dîwarê em dibînîn ev hemû neqiş bûn hindek jê nivîsandin bûn û her yekî ji zumbilek bû bo tiştekî Mixabin piştî salê teştiya de li çerxê bîstê nûjen kirîn gelek jê hatine nikirandin lê evê dimayîn tu birine ser derî. Ser derî ebînê tawisa berê mermeriya du şêr nîşana qewetê ne bilind kirîn û du teyr tawis û tu têşkir wan ser pişta wan teyr tawis jî zumbile bo bo tawsî melek. Ke êkeş herf milyaketê Êzidiya ew êş nûra Xwedê hatiye xulqandin û ew û her şeş milyaketê dî Ezraîl û Cibraîl û Mikaîl û Dirdaîl û Şemqaîl û Ezazîl û Îsrafîl ew ya serî ku li ser kevrê mermer neqişandî ew zumbila bo zumbila Mîtrayê ye û Dîsan dibînî roj lê nivîsiya ya dî jî nivîsîneke dibiştin ya bi erebiyê nivîsiya eva mezelgehê Şîxadiya Xwedê jê razî bitin û hatiye nûjenkirine. Marî dibînî. Mar mîtologiya me de, baweriya me êzdiya de gelekî pîroz e ji ber çend eger e. Yek ji wan mesela keşta Nuh e wextê li çiyayê Cûdî li kevirekî dayî û keşt nuqul bûyî av dê hat bat keştê de sefînê de marî xwe kire sawik û nehêle av bê tê û beşeriyet rizgar kir ya duê jî nigma marî pîroz e zumbula hekîmiyê û şarezayê ye. Û dermaniya و xudanê malî ji nikme Şêxmend e. Berê wê coyê cengê şaya ya ya ay cengê şaya şahê biştê xana ya û dê ser textê rabit Osmana belê hikim dê bite hikmî Mehdî zemana ya ya Ay Mehdî zemana Ya Sultana Ya Sultana Sultan Sultanê Ay Mirana Ya Sultana Ya Sultana Sultanê Ay Mirana Ma egilê Bizanî Birsel halê Wî heyranî ya sultana ya sultana. Di 24 meha Xizîranê de bo mavê 40 roja dê Babê Şêx, civata Babê Şêx çend çilegir. Çend kesê bivên dibêjinê ku dê çile dê çiley girin ser derîna şikestîna dê êna lalişê dê çina li gel babê şêx berê xwe dena çilexanê dê babê şêx li wê derê axê bi wan înitin û dê wekî ew axe bi wan ramana wê çi ye ku dê ew mirove çil rojî girin gerimtirîn çil roj it meha it werzê havînê de çil rojî dê rojiya girin û roja dimaykê ku bo mawê çar roja dê bite cejn dibêjinê cejna çilê havînê ku cejn dikevte roja duyî meha 18. Herçende jenîna muzîkê û gotina stranan bi zimanê kurdî li nav ayîn û mîtolojiya êzdiyan de cihekî taybet heye û bi tiriya rêwrismên ayîna wan nahên gêran heger ne li gel muzîk û stran gotinê bê. Lê lavij û xerîbî li bi tiriya rêwrismên ayînî û husn û nexweşiyan de dihên gotin. Niha hîş em li Lalişê ne wekî me behs kirî. Bi min re jî Feqîr Hisên e ke zilamekî nasiyar Êzidiya we wê ji me re lavij bîjî. Lavij jî tiştekî taybetî Êzidî ye û divê her zilamekî ayînî Êzidî seredana Lalişê kir bo careyekê lavijê bêje. Ke çîroka lavij çi ye em ê jî bipirsin wê parçekî ji wê jî bêje piştî hingê çîroka wê jî ji me re behsî bike. Feqîr Hisên heger tu behs bikî çîroka lavijê çi bû lê pêş tu behsa çîroka wê bikî ji me re bêjî parçekî ji wê lavijê. Taybet ye ayînî ye û li cihekî ayînî de ye. Hay miskîna yaro xilmetkare quba xwe şêxalê şemsao Hay kovana dilê me Hay daka kure lavince pîre ço meydana mezin meleka Pêşa sefera sefer kêşa pêşa Ebdelê Omera Ka soz û qewr û qiyare te gil canê min dayê Te gol vê sefera zozan az kure gencê te bi saxî te vegerînê Hey kovana dilê min Goday pîrê kure gencê te bi sefeke jê mêrê behtinê re mîvan bûn. Hey kêf û xweşî bi xwe re birên kul û derd û merezê li vê dinya ji pîre daka xwe re hêlano. Hahû. Ev lavincê pîrê çû seferê. Kurê wê bû çû seferê gote Ebdelê Omera got li vê sefera zozana tu kure gêncê min bi saxî li min vegerînî. Vêca çû seferê û niha dibêje ev lavinc bo xerîbî û ser re gotin. Vê çaxê li cumaya Şîxadî çaxê qesta elaliş em dikin cekî pîroz e û heca mêrê ziya. Çaxê nû em têne geylî çaxê em cohtike quba dibînin lazim e sê cêmka ji lavincê pîrên bibêjin. Ew kesê bizanibe lazim e. Û cuamêrê berîn xwe jî digotin heçê mesela nizanibe jî digot deyn dika. Lazim e berî bê laliş qesta laliş bika ji ji birayekî ji hevalekî mesela bi galagal jî re digot ew jî xêr e digot lavincê pîrê. Baş e heger tu bikaribî parçekî ji wê bijî kerem bike. Ser sera ser çava. Hey lavinc lavinc ewrekî reşî darî bela bû li vê dinê Kêf û xweşî kete geliyê zaritê Ecêb û tofaneke giran serê pîre daka kure lavincê pîre tinê rabû Hey kovana dilê min. Dest xweş bê. Yanî heger tu beşekî ji xerîbiyê jî, xerîbî gelek bi nav û deng e taybet li devera Şingal û ew mantiqe yanî te behs. Erê bi xwedê niha em hemû li xerîbiyê ne, nefsa xerîb o. Keremdar bî. Xerîba Xerîbê mêvara xewa çavem hewtê hewtê û pêra û mêzîn hilatin mendal û pêra li bîesmanê jorî têla da leme leme lo lo lo. Li vê derê bernameyê Êzîdxanê bi dawî hat li Lalişa Nûranî de. Heta xelekeke dî ji vî bernamî li cihekî dî û babetekî dî bi xatira we.